baş îro wane me ser hêze. Wekî sê pirs ci destpêka wanê de hene dibê wane ne deyandine lawkek raştî çimta û yek jê merhak diftile û a dî jî mixnatîs ji hesin kişandî. Dibê ev her sî ez wanê han bi alîkariya çi meselen ew merhan dizivir yan jî bi alîkariya çi çimta tê raştin. Û ya waneya siya dibêje dibê bi alîkariya çi mexdîz wa hes ne bi alê xwe dikişînî. Ev her sî wateya wan kê çi ne yan jî bersiva wan e hêz e. Em bi hêza xwe mesela em dirajin wî çim teyê han û bi hêza hewayî ew merweha me diftilê û a siya jî me got bi hêza mexnatîsî çawa we hewa bi zimarê han bi alî xwe ve dikişînî. Ev her sî tê wateya hêz. Em dibêjin weke pênase jê re dibêj bendora ke gotkare rewşa tevgerê ya gewdeyekî yan jî teşeya wî. Çawa yanî rewşa tevgera gewdeyekî? Em bêjin gewdeyekî bi aliyê te ve tê meşandin, em bêjin hevalekî te tu wî bi topê dileyzin, nigê xwe lê dixe ne. Ew topa han rast dimeşe. Te çi kir ji wê topa han te sekina. Te rewşa wî tevgerê guherand. Te hêj got bibe gewdeyekî rawestiyayî. An jî bibe teşeya wî hate guherandin. Wek çi? Me bînak bêjin ev Qedeh li cem me heyne. Di vê awayê hene min bi hêza xwe me ev qedehan giş anî hev. Min teşeya vê qedehan giş guheran. Min bi alîkariya çi? Bi alîkariya hêza xwe. Ev jî dibêjin hêz. Wekî pênase jê re me dîsa vegerînin. Bandoreke ku dikare rewşa tevgerê ya gewdeyekî yan jî teşeya wî biguherîne hêz tê gotin. Ji xwe sembola îna Fay ew jî wek navê îngilîzî frog jî dibêjin ji navê înakê vê sembola han anîne. Hêz çar hêmanê hene. Hêmanê wanakê çar. Em ê gişa me hewas bikin an em ê diyar kin. Çar hêmanên hêzê hene. Xala bindorê, hêlîner, alî, xurtiya hêzê. Wek vê wêneyê han gişa diyar dike. Li vir xala bindor me got mînak ana me vê çok çi. Wek ev Qedeha li cimê ne. Qedeha li cimê. Me çi kir jî me bandor li ku kir me li qedehê kir. Em ê bijî xala bandor li qedehê bû. Hêz li ser çi hat pêkanîn ser vê qedehan. Ew jî bijîn xala bandorî. Xala ku hêz li ser tê pêkanîn. Çi gewde cim te hebê te bandorê ser wî dikê. Yanî xala ew a ku ser tiştê ku hêz serê hatiye pêkanîn jê re bijîn hêz. A di dua hilîner hey. Ew rasteka ku hêz li gorî aliyê wê tê pêk anîn. Li vir, me vegir wêneya me. Me got xala bendoy me got ew qedeh bûne. Me bi xala bendoy ev qedeha an li vir e ne. Hilîner ê got diraj vê hêza han. Ew hêza me gişî li ser ku bû, ser wê qedehê bû. Em ê bi wêneyê zelal bikin. Hilîner dibêjin ev e yay min e. Ji vir, va xalê han giş dimeşe heya digê vir. Ev giş hilîner ê got li hêz ser tê pêk anî. Mînaka me me got qedeh bû. Hêz li ser çi dihat pêkayîn? Ser wê qedehê. A a sisiya alî. Alî dibê çi? Li gorî aliyê hêzê ye. Li vir tîra me berê nakê dan aliyê rastî de ne. Em ê bêjin aliyê hêza me bi aliyê rastî de ye. Me hêza xwe guheran me kir bi aliyê çepê de. Kêfa me ye. Em aliyê nakê li gorî hêza me ye. Em çawa dixwazin hêza me here wê bûye alî bêjî. A çara dibêje çi xurtiya hêzê. Xurtiya hêzê ev dirêjahiya han e. Ji a heya ba giş dibêjin xurtiya hêzê. Weke ku pirs ji wir hat ka hêmanê hêzê çi ne û nêya binivîsîn. Çar hêmanê hêzê hene. Çi hêzek hat cem te mamoste hêmanê hene. Bandorê li cihkî dike. Û ev bandora han li gewdeyek heye jê bêjin hêlîner bê bêjin û aliyek wî heye bi aliyê rastê bi aliyê çepê de ye yan bi jêr yan bi jor de ye. A çare xurtiyek wî heye yanî ev hêza te gelkî xurt e yan jî hindik e û ji xwe her gewdeyek xurtiyek wî heye ji hevdu cuda ye û her gewdeyek hêzek wa jî heye. Wek mînak bêjin hêza me û hêza me zarok û biçûk newekeve. Her yek ji me xurtiyek me heye ne. Çar endamê me ku hebûn, xala min Dorê Hêlîner alî xurtiya hêzê. Em ê wanekê boyneyekê zerar bikin ji mînakekî me bêjin. Li vir me bêjin ev sindoqa han li cimê ne. Em li ku bendor dikin? Li vê sindoqê. Ev bi xala bendorê. Xala me bendorê kur ev sindoqa han. Em çi bikin ji me me bêjin me me cihê guheran. Me ji vir anî vê derkîne. Ev rastika han a ku tê re derbas bû jê bêjin hilîner. Ev endamê me du e ewel xala bandorê me got ev sindoqa han e. Hilîner kengî çêdibe gava ew cihê ku tê re derbas bû cihê ku sindoqa xwe me cihê guheran tê re derbas bû jê bêjin hilîner. Asiya Alî me çi kir ji vê xala me bandorê ev sindoqa me li cem me bû Me bi aliyê mesela rast de birine hêza hêza me jî bi vî alî de hava mersim. Ev jî bêjin alî. Bi aliyê ê rast de bû wala bi aliyê çepê de bû ev mînak asî ye. A çara dibê xurtiya hêzê. Ji bo xurtiya hêzê me bê çi? Ana min çiqas ji me pêwîst e hêz ji bo ku vê sindoqo han cihê bigerî me bêjim mînak çar newton ji me pêwîst bû. Yanî xurtiyek pêwîst e heta ku ev sindoqa han cihê xwe guherin. Yanî ku xurtî tune be yan jî hêza tune be min nikare wisa vê sindoqa han cihê bigerî. Ev çar endamê me bûn. Me bêjin ev ev çar newton xurtiyê ji bo ku şaş nebin. Xurtiya hêzê ye. Her çar endamê me zelal bûn. Xala bandorê vê sindoqê dikir. Çi kir jî ew bi aliyê rastê vekişand. Aliyê me ê rastê bû. Hilîner kurd miyê ew rasteka han navbera we de a ku cihê ku sindoq têr derbas bû. Xurtiya hêza me çiqas e bû? Çar newton. Ev her çar endamê ê hêzê ne. Li vir cem me hêza giraniyê me bû. Me hêz şîrove kir, me pênasayê meselan endamê ji me got li cem me hêza giraniyê heye yan jî wê bi ecnebî. Li vir pênasayê çi dibê ew hêza kişandina erdê ji gewdeyan re. Yani çawa gewdek cim te. Tu berdê me ev pênûsa pênûsek li cimê ne. Em pênûsa xwe berdê dibînin ku ket erdê de. Çi tê wate çi nû hêzek navenda erdê de heye gewde bi alî xwe dikişîn. Lê dibêjin hêza giraniyê. Hêza giraniyê bi çi girêdaye? Kişandina erdê re yani jî me bêjin cazibî. A duwa singa gewde. Ev gewdeyê cim e. Giranbûna wî çiqas e? Gelekî giran e, sivik e, singa wî çiqas e. Bi her du çawa tê girêdan. Bi vê hevkêşeyê tê pîvan. Ji bo xwe tê pîvandina yê yani çalakiyek cim dihat tişter got ka hêza giraniyê ji mir pîven e tê zagona xwe deyîne. Zagona me yeksanî çi ye? Seng hevdayê hêza kişandina erdê. Ji xwe timî nirxê hêza kişandina erdê xwe cih e timî dih e. Çi hêz cim te hebê mamoste min e pîvana êne kê Newton e. Hêza giraniyê be, hêza tenê be, hêza bi her du aliyan be, bi hêza bi aliyekî be em ê wan gişa diyar bikin. Giş min a pîvana wan kê çin e Newton e. Wî zanyarê hizirî ku hêz heye ya ku bijîn li gor wîna min a pîvan dayê de navê wîna Newton tîpa ne. Li vir dibêj vê hêzê re çar hêman hene. Ji xwe çi hêz hebe çar hêmanî hene. Xala bendorî heye, hilînerê wê heye, aliyê heye, xurtiya wê heye. Wek ana me şîrove kir birîna. Xala bendorê li vir wê li ku be? Ev gewdeyê cim e û gava hêz dikişînê. Wê ne ji serê ve bikişîn û ne ji dawiya wê. Wê ji navenda wê wê bikişîn bi aliyê bi erdê de. Bandorê li ku dike li navenda wê dike. Xala o me bêjin. Li vir risiman dine, ev daîran me bêjin gewdeyek girover cimê ne. Ev xala o navenda wê ne. Ev hêza kişandina erdê çi dike jê? Wê ji navenda wê wê dikişînî bi aliyê erdê de. Li vir hêlîner çi ye? Dibê ew rasteka stûnî ya li ser rûyê erdê ye. Bi navenda giraniya gewdeyê ve derbas dibe. Li vir, me bêjin ev gewdeyê cim e. Ji navenda yî derbas dibe hêlîner. Heya ku digî erdê. Ev xala han ne stûn e ser rûyê erdê. Li vir. Weke me bêjin qiraçeke tîk li vir çêdibe. Hilînerê me wê çi bê wê stûnî bê ser wê erdê. Weke bêjin amûdî bi ser wê erdê de. Gewdeyê ku ket erdê de. Li ji navenda yî ew kişan bi aliyê erdê ve ev stûna han jî dibêjin hilîner. Asya dibêje alî. Ev gewdeyê cê me ku ji alî ve çê bi aliyê jor de çê bi aliyê jêr ve çê. Xuyayî mamoste bi aliyê navenda erdê de tê Bi jêr, binî de dikeve erdê de. Ev aliyê wê bû. Xurtiya yê çî, ji xwe me got ji bo pîvan nayêne kêm çi pîvan de yekse singayê cim me heye û hêza kişandina erdê. Ji xwe hêza kişandina erdê tim xwe cih me got dihe sing vê cih gewdeyê cim te ka bê giraniya yê çiqas e ew ji te re diyar bike. Ana heymanê me diyar bûn, xala bendorê heye û hilînerê me heye û alî û xurtî. Xala bendorê navenda gewde bendor dike. Û hilînerê me çawa ye? Stûn ye ser rûyê erdê weke bêjin bêjin amûd ye li ser. Alî bi ku ji alî bi aliyê erdê de yanî bi aliyê jêr de. Xurtiya yê çiqasey singa yê hevdanî hêza kişandina erdê. Singa gewdeyê cem e çiqasey hevdanî çi hevdanî kişandina erdê bi hêz çiqas ji xwe ew tim de. Li vir pêkaniyek cem me heye. Divê hirmiyeke ku singa wê min eva sing danime Dibê seng yeksan çiqas e? Sifir bi hinok sê kîlogram. Ev hirmiya cime. Singayê çiqas e? Sifir bi hinok sisê kîlogram. Dibê ger em bihêlin ku bi bandora giraniya xwe, giranbûna xwe tenê bikeve erdê. Yanî kes nedehfîn ew gor giranbûna xwe bikeve erdê de. Ka ji me re gelo wê çi bibe wê çi bibe? Destpêkê dibê hêmanê hêza giraniya hirmiyê bibinivîsîn, hêmanê ka wê çi ne? Hêza giraniyê bi tîrêjê ve bide nasîn û ji xwe berî em dizanin ku lezîna kêşana erdê ga yeksanî deh. Min tir sersaniyê da min. Li vir herîmiya me gotin gayî çiqas e? Me yeksan sifir bihnok sisê kîlogram e. Ev giraniya vî gewdeyê cim e. Em bi hêmanê xwe mê binivîsîn. Çawa gotû çi hêza cim me hebe. Ji bo min binivîsên çar hêmanî hene. Em ê her çara deyn. Ya ewil xala bendorê. Hêlîner. Asiya Alî. Ya çara xurtî. Li vir me got xala bendoyê ku yî? Navenda giraniya gewdê. Gewdeyê cem me çi hirmî ye? Wê navenda çi be? Navenda hirmî. Ev xala min bêjin xala o. Dikişînê ku te bi aliyê erdê de. Hêlîner. Hêlîner me got ew xêza stûnî. Ev xêza stûnî li ser rûyê erdê. Ji vir. Li vir dest pê min bêjin heya ser rûyê erdê li vê de. Ev ev stûna han jê bêjin hêlîner. Weke me jî xaleke tîk ji bo bêjin de stûn. Asya alî. Ev heriye herîmiya me. Çi dibêje bi aliyê jor de, çi bi aliyê jêr ve, çi bi aliyê çepê de yan jî rastê de bi aliyê jêr yan jî bi aliyê erdê ve dikeve. A çara xurtiyayê ne. Li vir ji bo ku pîvana xurtiyê çêbikin. Me çi bikin? Me bêjin me. Singayê ne. Hevdan çi? Lezîna kêşana erdê. Ev jo pîvana xurtiyê. Min ji xwe min sembola ji bîra kir me Li vir. Sembola y y yeksan seng hevdan lezîna kêşana erdê. Senga me çiqas e gewdeyê ci me giraniya înakê a hirmî çiqas e bû? Sifir bihnok sisê. Sifir bihnok sisê. Hevdan min hevdanê. Tim lezîna kêşana erdê çiqas e? Deh. Encam me çiqas e derkeve? Sisê. Mina pîvana hêzê çi ye? Newton. Li vir cem e diyar bû, me çareser kir. Me hêmanê me nivîsand her çar hêmanê. Hêza giraniya aynakê bi tîrêj me nivîsand vay. Wa yeksan çi? Singayê hevdanî lezîna kêşana erdê. Singayê me got sifir bîhnok sê bû. Lezîna kêşana erdê tim nirxê xwe cehe dihe. Encama yê sê derdikeve. Mina pîvana hêzê Newton e. Waneya me bi dayî bû. Saet xweş.